Awazener Nîkar Kamil wek me zanî dema borî hîn mijî dirustkirina çend fasile ku dîsan jî trakekî bûn carê Kurdî ket ser trakên ku hewa hazir kirin ji bo hunermenda ku wekû albûmek Gelvîn Production berhem bînîn Kurdî te ser wê çendê behs kiriba. Belê spas destpêkê bo kenalê vîn spas bi xwe bes. Em rabûne bi dirustkirina berhemekî ev berheme bi şeş traka pêk hatiye. Ji van stranbêja pêk hatine hunermend Bextiyar Fetah êk trak e. Vîna Ferşîd ew jî êk trak. Her wesa stranbêj Dua Roj li Hevlêrê ew jî êk trak e. Alan Xalet, Cotyar Zaxolî her wesa Perwer Mehsen ji Dawkê. Ev şeş stranbêje herîkî trakekî gotiye me kiriye sîdek. Em nûke qonaxa muzîkê de jî xilas bûn nûke qonaxa dengî ye. Ev berheme di navbeyna Kurdistan û Tirkiye de hatiye çêkirin. Parîkariya hunermend Nobedar İbrahim ke muzîke li Tirkiyeyê çêkirî û dê dengê li Stûdyo Robat bitin Kurdistanê li bajarê Duhokê gel mamosta Mihemed Zekî İnşallah tiştekî baş bitin. Albûmek û berhemînan û belavkirin ya Vîn Production. Belê heve Vîn Production ya pê re bûy. Belê. Dîsan jî wek me zanîn te çend fasilek dijîn dirustkirinên muzîkê ji bo kenalê vîn. Ew fasil bo radyo dîsan jî bo kenalê ev e te kurdî ser jî şeş fasil in. Sê bo Televîzyonê ne û sê jî bo radyoyê ne. Ev fasila jî pêk hatine ji hindeka wazet filiklor. Wekî mesela strana kevokim, straneka filiklora û aleme geleka hejê kirî. Em rabûn me bo televîzyonê me kiriya fasil û tiştekê can me çêkirî. Strana kezî zer mesela geleka marufet nav me de me kiriya fasil bo radyoyê. Û hindek stranê diyet nîxas me çêkirîn yani hindeka wazet nîxas. Berî nûke jî me hindek fasil çêkiribûn her bo radyoyê bûn. Ew jî hindek stranê folklor bûn, yê nîxaz bûn. Bi carê me şeş traketî çêkirin, sê bo televîzyonê, sê bo radyoyê.